باجار عنتابه گونیزیکی سینوری ترکیه و سوریه بویا ناوندا پنابرین سوریه و به تایبەت ji bajarê Helebê û kolanek ji kolanê wî na bûye bazar û penaberên Sûriyê lê kirîn û firotinê dikin. والله بسبب القصف والدمار اللي جرى على بسدما بومبارانە لەسەر gelê Sûriyê milletekî ji hundir û ji derve birîndar e. Cîhanê dest jê berda û alîkarî pêra nekir. Kesek li kêleka gelê Sûriyê nerawestiye. العالم كله خان فيه مثل ما بتعرفوا ما حدا وقف جنب الشعب السوري. هەموو جورەیەن دکانان li vê kolanê hene ji dikanên zêr ta firoşgehên gerok û xwarina Helebî jî li vê derê heye gol hemû Sûriyê navdar e. هالحلب كلهم يعني شباب هون خەلکên penaber li vir غەریب in gelek ji xwarinên xwemalî hez dikin bi taybet xwarinên Helebî firîk kebab û gelek coreyên din yên xwarinên millî. قلنا حملنا حالنا سوينا هالبسط من اف بسته داني جبوكو ازناني خب حلالي بخم جبر بوليسان املزان امي بكوده هرن دبيجن هره ازي كريا خانيش كوفا بينم كريا خاني زور بوهايا كهرباء آف جيان جرانه مي غالي كهرباء غالي. Tê gotin gopiştî krîza Sûriyê hemû alavên kargehan ji Helebê hatine عنتابê û ne tenê xelkê Sûriyê bûne penaber lê hemû kel û pelê wan jî derketine dervî sînorê Sûriyê. Bi sûka xelkên Sûrî ev şeqam tên askirin. Got gelek ji xelkê Sûrî lê kirîn û firotinê dikin piştî got ji welatê xwe koçber bûn. Dilxwaz Behlewî, Rûda û Gazi